Pêşmergê Rojava amade ne derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Amade ne, amade ne bi YPG û YPJ'ê re di yek cebhê de, di yek sengerê de cî bigirin. Bêguman, yanî niha dijmin, ji xwe mesela ev e. Yanî yek jê desthilatek li wê de heye, qîma wê nayê. Niha lazim e tifaqek bi wê desthilatê re were kirin. Di aliyê ya ku em dixwazin divê tensîqek hebe, komîsyonek bi awayekî rêvebiriyeke hevbeş ka çi ye divê em lev bikin di vê hevê de. Mesela ku em werin bibine beşek ji YPG ev na nabe. Ev na xelet e. Ji ber çi? Ji ber ku dîsa behsa gotina Şerefê dike. Şeref ne di berîka we bi tenê de ye. Bes bi gotina va gotina we. Ev berxwedanî şeref e ne şeref e? Berxwedaniyê ma berxwedaniya gol gol Rojava dikir ne şeref e? Ma berxwedaniya ku pêşmergê Rojava dikir ne şeref e? Ê pêşmergê vir ne şeref e? Şeref ne di berîka kesî de ye. Erê erê. Bêhles bêhles vê noqteyê. Deqekê. Okey em behsa behsa derbasbûna pêşmergê Rojava. Ev mesele zanî çi ye? Em nayên di bin ala partiyeke ku ez. Ne partiye, ne partiye, leşker e. Kek Serdarê bêhle tu nayê lê deqekê erê erê lê tu dibêjî ne partiye ema ew dibêjin partiye. Bira te gotina xwe berdewam bike. Belê. Niha ew ê mey çi dibêje nakokiyê mey siyasî gelek normal e. Tu tu partiyekê de ez partiyekê de min em. Niha te vêce weke partiyekê te çû artêşeke xwe çêkir. Ne hewce em ji xwe re ewa bikin. Erê. Ya carê em em va tişta nefroşna. Tamam, na artêşa kê ye? Kê çêkirî? Ya ya YPG girêdayî ku ya. Tamam. Wan çêkirî ew jî xwedî lê derdikevin û diparêzin û her demê. Ez ê pirsekê ji. Okey ez dixwazim na na ez dixwazim behsa te nayê bisekine. Te sîstema YPG xwendiye. Okey kek. Ma hema kaxez in. Kek kek Serdar deqeyek. Erê ma hema kaxez in. Kek kek Serdar deqeyekê. Wê demê bihêlin bira kek kamîra min. Na ya ku em dibêjin, hiç kere em dibêjin. Hûn li wê derê ne. Hûn bûne çekdar û hêzê we û filan û bêvan heye. Em dibêjin hêzeke me jî heye û ev ne tifaqa Duhokê ye. Dibêje hêzeke Encûmena Kurdê Sûriye heye. Ew hêz jî bi danûstandin bi YPG re wê karibe ew jî derbas bibe, ew jî berevaniya Di bin çi alê, di bin çi navî de wê ew hêz şer bike? Bi navê Encûmena Kurdî Sûriye. Hêza we ya eskerî bi navê Pêşmergê Rojavayê.